چندê tirsa kêmxwarinê li herêmên Kurdan li Sûriyê mezin e. Eger kertê çandinê ev sal bê berhem bimîne, xelkê wê çawa wê debara jiyana xwe bikin û rêveberiya xweser çi plan hene ji bo rêgirtinê li rewşek bi vî awayî. Dilbirîn Xello çavdêrê Karûbarên Sûriye niha ji Qamişlo rastexwe bi merekekê dilbirîn dem baş em spasiya te dikin. ji bo demê we em dixwazin bizanin yanî çendê mezin e ev tirsa ku hişkesalî bibe sedemê hindî ku ew li heya xwarinê nebe yan jî xwarin kêmxwarinî lê herêmê peyda be. Dem baş kek dexîl ji bo we jî bi rastî we jî di raporê daxuyanî kirin yanî 12 milyon Sûrî rastî birçîbûnê tên piştî 11 salan şerê navxweyî Sûriyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hema rewş bigire mîna rewşa Sûrî giştî ye îro roh herêm di asteke birçîbûnê lawaz de derbas dibe yanî rêjeya hejariyê û xêzaniyê di herêmê de pir zêde dibe ro bi ro. Ev jî girêdayî gelek sedema sereke jî got xwarin li herêmê kêm dibe taybet genim got wek em bêjin zeviyekî stratêjî ye li herêmê û got bêtirî aboriya herêmê jî li ser genim ve girêdayî. Em bêjin hin di salê derbasbûyî de û îsal jî hişkesaliyek pir bi ser herêmê dihat ew jî hişt got dahatiyên genim pir kêm bibin ji 600 tonî 2019 de daket îro yanî di vê salê de daket teqrîben nêzîkî 180,000 ton. Pêdiviya herêmê jî bi nêzîkî 600,000 tonî heye salane ji bo meselê nan û meselê tov. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ew qasî rêveberiya xweser kêm ezmûne dwarê rêvebirina krîzan de ew ezmûnê wê tune got hanê derbas bike. Kekê dilbirîn min dixwast berî wê nebezî em plana bikin û kanê wê çawa rêveberiya xweser yan jî li herêmê çawa wê ew rewş were çareserkirin yan rê li wê birsê bêgirtin min dixwast bipirsim. Yanî eger mesela hişkesalî nebitinê li herêmên Kurdan be li tevaya Sûriye li Iraqê li gelek cihan de wê kêşeyên aborî kêşeyên kêm xwarinê kêm genim li hemû herêman çê be dibe sedemê hindî ku li wan cihan jî hûn nikarin genim yan keresêdiya xwarinê bikirin yan bînin. Yani xelkê wan herêman wê çi bike wê ji ku derê ji wan re were kî dikare alîkariya wan bike ji bo ku genim her çawa bige hewan. Birastî yanî pirsa genim îro ro biye pirsekî pir mezin de vê herêmê de ne tenê ser asta Bakur Rojhilatê ser asta herêmê tev dî wek te daxuya kirin lê ema di herêmê rêveberiya xweser di sedemin hene got hişt herîveka wisa zengîn bige vê astê ji hilperîna genim yek jî qutkirina ava çemê Furatê nebarîna baranê rewşa aborî dorpêçkirina aborî ji herêmê gişî de û her wiha êrişên Tirkiye li ser herêmê taybet got 30 sedî ji zeviyên got bêtirîn nêvî ji dahatiyên genim yê em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê dikir îro ro ew ji destê rêveberiya xweser hatiye derxistin ew jî rêjeyeke mezin dikir wek me da diyar kirin ji genim. Helbet koalisyona navdewletî ji aliyê xwe dikare mudaxelê bike û di salê borî de ez bawerim koalisyona alîkarî dîwarî kirin lê alîkariyê pêwîst bi rêveberiya xweser got koalisyona navdewletî karibe piştgiriya wê di milê rêvebirinê de rêvebirina krîzan de di milê spora rêveberiya xweser karibe hin spora bişîne. Kewata alîkariyên nêfneteweyî pêtiviya mana wesalê min dixwast ez bizanim rêveberiya xweser niha planek heye ji bo rêyek hebe jê derek hebe ew xwarin bige hewan li were çi bi kirîn çi bi alîkariyên mirovanî. Ji xwe deryê Tilkoçer tekane derî bû got alîkariyên mirovî tê digeştin Bakur Rojhilatê Sûriyê
لی او دریجی ویتای روسی ده هاته گرتن او یا بعد سالای نزدیک سالا او دری هاتی گرتن آلیکاری مروی قط ناگهجن باکو روجلات سوریه و اواناجی یک صدم سرکه یه و کریزا برچیبونه دهره میده گلک جاری جره بریا خواسر بانک دل نتوین یک بوی کر گو کار به وی درگهی وکه اشخوار رژیم اسلامی جی گو آلیکاری آلیه ویرتین او جید که فشارک سیاسی سر هره بید فشارک روبرو زنده دبه روشا سیاسی گو انا هرین توایید در باس بده كاكي دربرين ديارة اف روشا سياسي وروشا شر ونرحتي وبافشونان لهرمي بونا سدم عندي كوري خسين نفنا تويجي نكارن كاريخا بدرستي دي هرمي دابكن يعني اگر روشا كواساچي وم هي دارن چينه باكو كيم خوارني او لهيا خوارني پیدا ببا رخصين مروفاني وي كاربن ورن كاربكن وجاره قدن يعني هلبته بريانه تويني قرتي هلبت اویا کایا گریندایی حتی تجارده کوالسیون ناف دولتی کار رول که دوی در بارد بلیزه مجارا رخصتن ناف دولتی گریندایی مثلا اولهی چقاسی اولهی پیدا ببه ایش ترکیه سر علیه کم ببین گفه کم ببین و رخصتن ناف دولتی کاره بن هن رین ده باکروجلات سوریه ده درباسی وی هرمه ببین و کاربن لیکاری که باشی بکنده وقت ما يقول قريداي روشة أولهية قريداي روشة شر و بله کوالسیون دولتی و امریکای کار باندور دیواری دبی بله دلبرین خلو چاودێری کاروبارین سووریە ژە قامشلۆ بەمە ڕابوو گەلکی سپاس